Kêmbûna derman di vê qonaxê de li bajarê Qamişlo ew jî yek ji wan aloziyê ku miletê me tê de derbas dibe, bi egera ku piraniya kampaniyê çêkirina derman ê niştimanî li Sûriyeyê karê wan rawestiyaye û dergehê sînorî ê hewîrdorê bajar tev girtîne û di vî derbarî de me çend hevdîtin kirin bên bizîşkê dermanxaneya re wiha ji arkê re gotin. Na antîbîyotik gelek ji me kêm in. Çi viyal bê, çi şerab bê, çi heb bê. Yanî mentiqa me gelekî jê re dirûrî ye antîbîyotik. Tu dibînî sibeha dereca heratê şiklek e, nîrwa şiklek e, êvara şiklek e. Yanî cem e zekim û îltîhabatê zaroka û îltîhabatê mezin e. Tu dibînî wek gotî heger cem menatiqê daxil heyveke do cema lazim e, ême şeş heyva ji me lazim e. Bi rastî derman gelekî kêm e ji ber ku gelek miemlê dermanê yê Sûrî hatine girtin û ya dî jî heke miemil mabin jî derman gelekî bi zehmetî rê nîn ku bigihê Qamişlo. Ji ber vê yekê derman gelekî kêm bûne. Yê nexweş li dermankî digerê nîne mecbûr in yekî bedîl bidine dê yanî dermankî weke wê na bes şirketeke dî destpêka wê de wilo bû. Niha ew jî nemaye dermanê ecnebî ji bedêla we ve tê. Dermanê ecnebî gelekî biha ye. Yê seydelî xuta ji derve tê tehrîb tê. Ji ber vê yekê ser Ser kêfa xwe difiroşin, bihabûn difiroşin, milet nikare vî dermanî bikire. Û her wiha em çûn nexweşxana Nafiz ya li nava bajêr û me çend dîtin kirin bi hin bizîşkê wê û me ji wa pirsî hûn çawa alîkar in bi kesê nexweş re ku piraniya derman peyda nabe. Bi rastî ew cih dema ewel me gelek zehmet bûn dît mesela em dermana çawa em biemnên. Derman fetra ewel gelkî jî kêm bû. Heta me carna jê me nexweş in jê me cur'at ne me kêm dane wana kê fî sebîl got em bigihine no yanî hinek îhtiyat cem me bîne bi rastî. Niha we firye hinekî bes lakin ma'al esef hemû ecnebî ya ya dido em mesdera wê nas nakin û ev nakî zehmetbûnê ji me gelkî dibînê. Yanî me dixwest lîcana muxtes hebin ser va mesela ser mesela derman çi derbas dibe. Dermanê ku heye em didin bes gelek derman feqidiye yanî nexweş gelekî mihtacî gelek derman e û tune ye. Îca tiştê ku li ser me tiştê mewcûd e bi dilwa bes exlebê wê tune ye. Nexweş wilo dibîne. Gelkî derzîne hene musekîn in, derziyên hene ê dextê ne. Nexweş in jê ê ku tune bê zehmet e. Îca û dermanê ê ku hebê jî bedîlê wê hebê gelekî biha ye ser alemê. Li vê nahiyê tişkî gelkî zehmet û zor e ji me re. Tune ne. Em gelek dermana dixwazin tune ne. Dermanê ku ane tên ê bedîl jî nema wek berê ne. Mef'ûlê wan yanî cir'atê wan a, gramê wan a, çîkê wan a datînin wek berê, bes ne wê mef'ûla wek berê didin me. Te nas kir? Yanî ê me yê îltîhabata. Rosîvdeks wan ra didan me berê, yanî mucered ino te 250 dida gram, ya 500 gram dida, ya hezar gram wextê doktor dida, yanî dida nexweş, nexweşê te cir'at a didiwa gelek asesîya te hesab nexweş re çêdibû. Nebûna derman li bajarê Qamişlo 80 ji sedî peyda nabe. û bi taybet marka dermanê antibiyotîk û ev tişt bûye cihê metirsiyê li cem her kesî li deverê ku di pêşerojê de ev dermanê mayê jî peyde nebe. Candar Şernexî, Bernama Ark, Qamişlo.